افدم و حمید من و خوش تماشاوانین هیجا هون بخیر هاتنه برنامه باسی روش و کردستان 24 باکوری کردستان دناو شهر گرم و برفره دیه هر روز هرمین جدا آگاهداری و نوچین کشتنان و تقینان تین اف یک تراومه یک آنگو روش گل خراب لباکور پیدا کریه تی گوتن کو سیاست لباکوری کردستان جپر عالی و ختمیه لسر وان بابتان ده توره ما یا دوام آباسی روشده ام دی لگل سروک گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستانی مسعود تک استودیا میا دیاربکری باخف. ترکیه دمک حساس و آلوز و درباس دبی. آلوزین هرمی، آلوزین نافنتوی، هر وها آلوزین نافخوی. دقیقا سیاست نافخوی دا بحثا ترکیه نو. پشتی حولا کتتای لشکری پازده ترمه تکرن. اشارتین و گوهرینین لترکیه چنه. روشا پیواجویا چاره سریه چیه؟ دوی قوناغی ده روشا چاره سریه ده چی قوناغی ده؟ ام دی لگل کوردیناتوری هرمی آک پارتیه و پارلمنتری کوین ای باتمانی آک پارتیه زیور özdemir ج stüdyomay Ankara'yı kısa bakın. Kek ziver despeki de tu bixir hati Kürdistan 24 u bernamaya basiroş. Dem baş piroz ve piroz dikim evara baş ba. Kek ziver diyarda hene işaret hene ku Türkiye'ye beri pazdehi tirmehi ango beri havla derbeya leşkeri u pişti ve de neveke hevudu be. Hund dikarin nişanın işaretin ve yeki jmere diyar bikin çine. Beri pazda yetirmeyi Türkiye kevin hebu ya rastı. Dema çareseriye go dest bekir 2007 hatta İro'da. Her daim AK Parti Türkiye'ye medgo Türkiye kadim he ya kevin he ya o Türkiye ke nuheye dema AK Parti'de. Çi bu yani ev gavago Türkiye nu medgot çen hab işareti ve alameti ve çi bun. Alameti ve yek de Türkiye'de perskireke kabu ve perskireke de seri de Paşa Osmanlı da dema Paşa Osmanlı o de seri Cumhuriyeta Türkiye'de o hatta Evroş perskireke de Türkiye'de de navkhoda perskireke Kurditiye bu. Bəli. Kürt bu. Kürdistani bu. Yani ev perskirek her daim çi iktidar çi hükümet dahat neseri de programı o anda bir şekilde ki temas tıkırın de gotun ev kemasiyek jaya kemasiya az ya mafi murva ya kemasi yani doğru de çun dağıtın yekemin care Türkiye'de AK Parti hem de programa partiye de avakırına partiye de aynı zaman eviya o demin kaydı edici ketebin ve tahuti ya döminci bir tek demek normal 2007 ve AK Parti de Türkiye'de gavlak avid dü gavletici cibo pavajoya ve priskireki çareser bebe desteğe tabira me Kurdiye'ye desteğe xiste bin kevir. Başa kek ziver pazdehi tirmehi حول دربیا لشکری و ترکیه دیاره کو سیستما ترکیه بخواه جاند او به تایبتی دمکی ده کو آک پارتی ده سلاتی ده بو هون پشتی حول دربیا لشکری روشا ترکیه چاودن رخین نجبر کو تی گوتن کو ترکیه کت پیواجوی کی نو ده ترکیه ده به ترکیه کی نو آنگو پشتی دربا حول دربی Beli yani devlete de sistemi devlete de carna çiştek hene perskirik edi ulo iş dibek tınıkara vekevki belki ev fazla yetirmeyi de hayreyle bu vesile de Türkiye'de gelek işte go herkes divet yani vek mesela yasa benge anayasa yani herkes tıkast gobe guertin her hizb, her siyasetmendar divet Türkiye'de duazde Eylül'de yani haşteyde ev yago hükümeta cuntayda ev anayasa dayatmış ve milletikir tıkastın gavul bavisin pes her parti her hizb siyasetmendar de holada
Değil bijartına da jiger eftahut kir bes gavul nikar bu bavicin. Fazla yetirmeye belki bir vesile ki jibo hem sistema Türkiye be guhertin yani evtiştego xıtıbi bun peşayı ve be o gavla ke nu be avitin ango tu dixwaze beje kek ziver. Tu dixwaze beje ku li Türkiye restorasyona sistemi pêwîst yani ji nû ve formülekirina sistemi û her wiha rehabilitasyona sistemi yani perwerdekirina sistemi AK Parti amadeye vê yekê bike. Bele, aynı AK Parti amadeye bir kurti tabirat zavkoş bu bir kurti restorasyona sistemi de Türkiye'de gerek ev gavul be avitin fazla yetirmeyi ve be vesile gavul be avitin duruş şundacı ev parti edici yani yego de dünya parlamentoda siyasetmendar dine zaman ki evci hatine ve nokta go gerek be gavul be avitin de ve sistemi ev sistem restorasyon mu be vekide gavago restorasyon ne be gelek fazla yetirmeyi ve Türkiye'ye hep bine maalesef. Belê AK Parti her wiha amadeye li ser bingeha aştiyeke civatî li ser bingeha aştiyeke ku ewlebûnê li Türkiye'ye amade bike û aştiyekî civatî jî di destê yekem de di navbeyna gelên Türkiye yani gelê Türk bixwe û neteweyê Kurd got li Türkiye duwem neteweyê li Türkiye amadeye ku aştiyekî civatî di navbeyna Türkiye hemûkî de destê yekem de ku Kurdan jî derbasî nav vê aştiyê bike hewleke wisa bêkirin. Beli havleke öyle Türkiye'de Kek Cemal edi her gele Türkiye her ferdi Türkiye'de gojiyana haber devam dike veya zane ku ev devleta ne Türk kaptanı devleti Kurda u Türka behevreye yani çü serve arda coğrafya Türkiye'de dişine her kimlik edibe yani ırk edibe kavm edibeci hoti ve devletiye. Ha aşiti evke çarpen saldı Türkiye'de kelime aşiti edi ve buya gava gutubeci aşiti ve gutubeci şer. Yani havkas habitandın ev kelime aşitiye ama navay valaya evke durda. Cuma püskirek çareser be AK Parti gavılın avitinde ve demede. Ev gavıl peşte çu hatta hafta Haziran'da tiştekidi cuda bu. Çi bu ev ya edi mesela ne mesela Kurde Türkiye'ye mesela bu ya vek yek bir taybeti ne ya Türkiye'ye ya cihan teviye tül Suriyenlere şera Arapçı tesir diminin Türkçe, Kürtçe velhasılı yegod ve coğrafya şarka navide herkes tesir dibin tesiravěde dimine evki. Çiye divirde Türkiye gerek gavul bavice gavul çiye gavul gavago avitin evki gerek terör tünebe gerek çek ne habat. Başa Brez Özdemir. Brez Özdemir naha ve ani zaman gol Türkiye netene Türkane her vaha Kurdane li de akaftin de siyaseta Türkiye'de taybeti ji berdevkin AK Parti desteği kem de serokomar ji bahsa ruhi milli dike dibece yek millet yek devlet yek al li ser vi esası un bahver dikin ev ruhi milli ve usabike ku yani Kürtçe dikarın kotede ifade bikin. Yani milliyetiyeti çu famdık ki ev mühime. Yani Serok Komar her cara gotun yek millet yani tek millet izahata bekir. Jüve milleti çu famdık. Jüve milleti çi zaman. Özdemir. İzahata ve çiye. Yani izahata ve yego dve serve ahide dijin. Yego Müslüman, yego Yezidi, yego Kürt, yego Türk, yego Laz, yego Çerkes. Her yego bece hem valatiye ve devletime, Türkiye'me. Ser ev var emine her ki bece nav ve tek milleti de civi heye. Başa mafin Kurdan
mafên Kurdan mesela wekî etnisîteyeke din di vê desturan nû de wê bêgirtinê desta hûn di pozisyonekî gelekî qwet di nav AK Partiyê de ne agahdariya we li ser vê babetê heye. Belê yani diroj berê jî di sohbetekê de ev ya hevalekî me anî zimanı bêjin ki gosero komar ev terör çetê terorê yê FETÖ berî 15 tirmehê de sero komar tiştek gotibû. Gotibû ve çi xwest ku me nedawe. Yani îro halê hazir ev xeberdan ev axiftin ji bo Kurda nabêjin nayê gotin. Ev axiftin ev sual ji bo siyaseta go HDP yani PKK o dolayısıyla yani HDP siyaseta HDP re ew purs tê kirin yani ew ki. Em wê pirsê gotin em bikin sero komar pirseke wilo bike yê HDP yê PKK wê çi bêjin? Yani de Türkiye'de ev gavle idari ye kanuni yek tiştek yani kem maya evji hatta go anayasa yani kanun esası neyi gohertin ev ya da Türkiye'de hali hazır ev gavl nikare be avitin çi ev ya yani perverdaya zamanı dayki de Türkiye'de yek ve mesela yani siyasi de ev teni maya jepi ve yani ti kanun idari hükümeti bejeki zaman xabatkirina zaman xabata zaman da her çeşit ya. Da adliye de devlet de edi bu zamanı dönem. Belê vê rewşekî kanûnî werbigirê bikar anîne zimanê zikmakî ango zimanê Kurdî di perwerdeyê de Belê yani wê karı wê cihê xwe bigirê. Yani Kek Cemal ev ya ve kanuna esası bey gohertin dur da yekce eve yani yekce eve çünkü em tevd ve ev kida em fikrin yani siyaseten herkes yormak ettiğine yani dine zaman fikri kodu beje işte becim carna dinir khina carna berevede de cikidi bes ev ya be hakiki go gavago insan te dünyayı hakkı go Khudi Teala dan yani hakkını tabiine ve hakkı tabi de artık edi devleti Türkiye gobeceki em demokrasiyetine idare kirin em demokrasiye sistema mayev ki ve ülkede ne kadar gavla ka paşta bavicev ki mecbur ve kabul bika yani sero komar biraz Recep Tayyip Erdoğan'a iro sıbe yekidi ve baba ev şahıs ji mecbur ve kabul bika Belê de hevpeyvineke we de min bixwe xwend ve gotibû got li Tirkiyeyê imkana got mirov carekê dî vegerê salên notî nîne. Birêz Özdemîr rewşa îro ku li heremên Kurd li Tirkiyeyê tê jiyandin gelo ê salê notî nayîne bîra mirov. Ev şer û aloziyên ku li Bakurê Kurdistan. yani Berikek Cemal yani ev şer ev alozi ev kuştun ya rastı dilimet şavtina. Yani em ya bejine ki yego beje ki dilim naşavta yego beje ez ve mesele naişim yego beje vicdanım piçiki pe naişe pe ne rahata ev yine nasibi hoş insaneti naslan diye. Belê. Yani herkes em her ferdi gobece insanım civan mesela da em pe acizin و دلمت شوطه کی Ango ev yekder naxê holê. yani Ango ev yekder naxê holê Birêz Özdemîr ku peyvajoya çareseriyê, peyvajoya aştiyê li gel Kurdan dest pê bike. Yani Kurd tenê bi partiyekê ve birêxistinekê ve nikarin Kurd netewêyekin ango peyvajoya aştiyê li gel Kurdan ne pêwîstiyeke îro? Yani piskirek ama en gelli mazın eve. Belê. Yani ev tişi gu nava sualete de bu kek Cemal ki. Yani müsaade bike ez ev suala beri veya gu tepirsi ve berse bidim. Fermu. Yani notu iro emnikanın kıyas bikin. Jibo şey mi kıyas nakin? Noti de herkes yani her yegol Türkiye'de jiyan yegol heremi de jiyan Kürt, Arap ezidi sorani fark nake yani ki. Her kibe ve zulme de bin zulma devleti de gelek psikolojik gelek mağduriyet çedi bunu ki. Ama İro ne var ya? İro yego çekti desteği de ya menera yani hal Türkiye fazla yetirme yapı ve olağanüstü halde bejin yani
Kürdi bibura Rewşa awarte. Belê rewşa awarte. Ha rewşa awarte da. Yani rewşa awarte da berê ji bo gel ew rewşa awarte çê dikin. Îro ji bo devletê ye. Îro ji bo yego di nava devletê de bürokrasiyê de yego di ev çetê FETÖ û yê di jî yego dijmintiyê ji gel re dike ji bo wan e. Yani gelê got heremê de anha yekî got tacir be, yekî got işte bêjim alêwê be, yekî gundî be, yekî got şuxlê xwe bike, tacir be her çi îşî bike wekî devlet pirsiyarê jê nake divê meselê de wekî. Min re li Cizîrê, li Şirnak siyaseteke kortuka hate pêşkirin wekî. Dünya xwe de însan hate kuştin ew warê ew Şirnak, Cizîr tev xerabe bûne wekî. Wek nisêbîn xerab bû. Yani ama divê xerabûnê de jî bine insanê me yego ahlê neşer be, ahlê got nedva îşa de be wekî, xweda paş, devletê pêşiya wan vekir. Eştere bêjim di cî de yego tu mağduriyetê wan hebin, ew mağduriyetê wan her çi qas be. Yani weke ew ciwan însan xwest weke dilê wan çê nebe, gavil hatin avîtin. Di notî de ne were bû? Di notî de topyekûn herp bû. Kek zîver. Niha pazdihê tirmehê di gelek aliyan de ji aliyên şirovevanên siyasî ve wisa tên irxandin got derfetik jî da AK Partiye got li ser bingehê nirxên demokrasiyê Tirkiyeyekî nû li ser bingehê nirxên demokrasiyê destûrekî nû ya demokratû Tirkiyeyê ava bike. Lê niha gava ku ew bloka di navbêna AK Partî, CHP û MHP de çêbûyî û HDP hatî îzolekirin. Hûn behwer dikin ku destûrekî nû li ser bingeha nirxên demokrasiyê Tirkiyeyê pêk ver. Yani HDP xwe îzole kilo derê em ya bêjin ki hem de pazdehê tirmeyê de şewa pêşî de di roja duwa de jî ew li parlamentoyê ji bo vê pazdehê tirmehê de yego nivîsandina wê bildiriya wê teb hevdîre orta bû HDP jî imza avît bû. Bes JP ve HDP xwe paş de da û xwe nexistin av vê blokê wekê. A CHP jî îro halê hazir dîsa pazdehê tirmehê muhim bû ji bo hem li muqabilî dünyayê yekîtiya siyaseta Tirkiyeyê li karşî darbeyê, li karşî eştere bêjim cuntayê hinek bi çeka û bi leşkerî werin ji bo sîstema Tirkiyeyê xerab bikin. Ji bo wê ew muhim bû. Yekîtî çêbû, blokek çêbû. HDP xwe li dervê de kir. HDP gereke siyaseteke HDP Kürt jî bloka kirine, em vê jî bêjin. Yani siyaseta Kürtîtiye jî bloka kiriye HDP maalesef. Gereke divê siyaseta Kürtîtiye de jî HDP jî piçekî dûr xwe çek bike, li xwe kontrol bike, yani çek balans kontrola xwe bike. Di nava xwe de jî gereke vê hevdî kêmasiyê xwe bibînin, li gora vê kêmasiya xwe siyaseteke nû dîzayn bikin. Lazim ev ya. û siyasetmendarê derî Başa li hemberê mesela gelek dezgehên medyayê. Her wiha HDP jî gazinan dike dibêje ku berpirsyarê me têne girtin, tê avêtinî ser büroyên me û di dema dawî de Birêz Özdemir mesela kanalên televizyonê hatine girtin, yek ji wan zarok tevê bû. Ûn îzaheta wê çawa din, yani mesela mirov televizyonekê bigirêyê navê wê zarok tevê ye û her wiha bêje ku ez ê mafê zimanî zikmakî qebûl bikim. Gelo ev ne paradoksek e? Yani ya rastî ji bo Zarok TV em jî em wê aciziya xwe me anî ziman ya rastî evkî em ya gerek em kabul bikin em tev ev ya wek paradoksa xuya ya bes gerek ça divir de jî gavil nedibê avîtin divir de yani siyaset berî vê me gotiye siyaseta heremê HDP bloka kiriye diva weka de bes ne bi siyasetê tenê yani perverde jî bloka kirine yani burada mesela îro kanunê Türkiye'de koleje yani ji bo perverde bûnê mektebim yê xusûsî ji bo bu Kurdî tedrisatê bidin tu kare veke
Mesela de herem belediyeti herem tevde desteği HDP'de hatta ilo yek gavlaki ilo navi tevki. Yani işte bizim basın medya bu dijivan hakkı jiyani nedane van evki. İloji mesela Zaruk TV evki jibo nave ve ha ez navavi de çı yayınavi çava bu çı evkne bu ya rasti takip netkir ama jibolu ecip evkir me aciz buna hoji ani zaman jibo ve gereke gavl nedi be avitin ya hnek de televizyonla vekin ya Zaruk TV gereke serbest be beli haber sualatı da eci vakte fikrim ya rasti. Beli Yani kemasiye ke ev kemasi gereken bir zaman. Beli. Brez Özdemir nuha AK Parti destilata partiye ke gu evbu niziki 14-15 salane partiye ki biseri xwe destilatı Türkiye. Evi ki ji geleki derfet dane AK Partiye beguman. Le heremi yani alozyen geleki xarab hane şereki dijwar heye hem velati jiyaneki ne asayi derbastkin, jiyaneki ne normal derbastkin. Veki destilat tu bixoji koordinatörü AK Parti de parlamenteri de AK Parti de kiriye destilata heye. Gelo be rewşa asayi, rewşa heremi ber biku ve biçe bir şey. Ger restorasyonik şey nebi. Yani restorasyon mutlaka ve çebi be. Bes bu ve mesela çekdariye u şer devlet çek danayna kek cemal. Yani evya ne Türkiye be kijan devleti serruye dünya edebin. Hene gavago çek bidin desteği xwa o biçek jibo ve sistema ve işte bejim bir şekilde ki hem valatiya و هم جی حقسزیه ظلمیه گاوا گل حقی انسان او بکن اشتره بجیم تاجرا da جوانا خراج بستینن yani o devlet çek danayna yani gerek yegovi psikreke tinaholi gerek avya öpkün ki serokomarji serokozirji dibece tine zaman dibece gerek ev çek bedanin ev çek gerek rabej holi. Hengi pişti veyna ger Brez Özdemir planeki vey benine yani ger em rewşa aştiya heremi ver bigirin. Ji dervey ew kesên ku çekir destê wan dine yani ji bo pirsa Kurd bixwe hin pêngavê gobêne avêtin hûn vê yekê çawa din. Yani anha nem beri vega suala vada pirsi bersif daha durda yani yego de heremi de çek desteği wan da be yani ne hakkı Kurditiye viyad venevki yani. Tişki de ven. Yani hakkı Kurditiye be em tevekil vedere ole yego vek PKK de fikre yego vek PKK na fikreci ev mafi murvada mafi Kurditiye de herkes yego Müslümanı Kürtçi yego sosyalisti Kürtçi yego muhafazakarı Kürtçi ye işte bizim liberalci ye ateistçi tevdi ve mafada em tev ve kevdi de fikir em tev ve daxwaziya ma heye de her cide de her platform edeci herkes dine zaman yani ve kemasiye bes şer necbo mafi Kurditiye anha vega geleki spas Brez Ziver Özdemir peyamata gehiş bele geleki spas boy beşdariyate de basi roj ye Kurdistan. Ha evar bas sor spas. Bele temaşavanên hêja piştî bêhindana Kurd em dîsa vedgerehne tewerameyî duem ku li gel serokê giştiyê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Mesûd Tek ji Diyameyî Diyarbekirê. Carek din silav temaşavanên hêja. Li gel Mesûd Tek serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ku ji Diyameyî Diyarbekirê amade ye em dê li ser pirsgirêkên ku piştî hewla kudetaya leşkerî ku li Bakurê Kurdistanê tê jiyandin aloziyên şer
روشا تراژیک کل باکوری کردستانی تیجیان دن قصه بکن هر وها بابتا یکریزیا کد نومالا کرده جاره کدن دروژه ویدیه امی بگرنه دستا برز تک هم بخیر هاتنه برنامه باسی رو جا کردستان 24 gelek spas kek Cemal. Le Ahmet ya rez ihtiram min salah min ayva binerin kabis çar. برز تک د قدا سیاسیا کرده جارک دن پرسا یکریزیت ناو مالا کرده پرسکی دروژه دی گلکی گرمه نزیکا هیا ول سروی پرسی چیه وکا پارتیا سوسیالیستا کرده Diyara yektiya hizin Müslüman perver u demokratın Kurd ve Kurdistani her timle rojava xabata siyasiya gelip Kurd bu. Ev carna ev rojav ketiye seri carna ji hatiye xare u carna germ buya, bilind buya, carna sar buya, lebeli her li rojav medabiya. Ve ahiri disa beli rast ve ahiri disa zor basa yektiya hizin Valat Perezin Kurdistan'ı tetekirini. Şuha dernava 5 parti u rexistanın Kurdistan'ı da takriben yekitiyek nebeji ittifakek hevpeymaniyeki heye ev niziki salu sali niveki berdavam karıkavat okudike halves nişandı da درباره بیاریم کل کردستان ترکیه قبلن و هندک چالاکی انجام داده هندک جبو هندک مناسبت چالاکی و مراسم انجام داده او خبر هر بردوامه لبلی او نای و معنی کو یکیتی تمام بیا هشتا لدروی و اتفاق و هفکاری رخصتن هنه و او هم تخازن او تنی ev yekti tane yektiya hizin siyasine bitin gere münazemeyin demokratik kesin valatperver ronakbir iskar şair unerment herkese ku kur perver u gotun u halvest xaya bu azadi Kurdu Kurdistanı kek mesut avanajı de kek mesut rewşa pazdehi pişti pazdehi tirmehi li Bakurê Kurdistanê wisa diyara ku jiyan ji rewşa normal derbas kiriye. Yani rewş di rewşekî gelekî alûz de ye. Xwendina we li ser rewşa li Bakurê Kurdistanê piştî pazdehê tirmehê çi ye? Rasta piştî panzdehê tirmehê rewşa Kurdistan alastor bûye. Hêviyekî hebû, xweşbîniyek hebû ku AK Partîsî ji vê havla kudutayê ku neçûbû serê bike derfetek û ji bo demokratîzekirina Tirkiye gavan bavêje karê xebatê bike û olgu yan diyardeyî kudutayê ji nav jiyana siyasî hêlîne lebelê way lê nehat bi gor bêrûbaweriya min AK Partîsî ji vê derfetê ji vê rewşê استفاده کر با جبهه کردن برنامه خود با جبهه کردن برنامه خود پارتی و پارتی که تسک جبر وی که جم ایرو ام دبیرین رش آورته هاتی اعلان کرده هرچند دبیرین ام با دولت ما اعلان کرد با پاکش کردن havadar و taraftarın cemaate Fethullah Gülen devleti me ragiyant revş avarte. Lebele pratikada dibinin armanş ne tane cemaati Fethullah Gülen'e bigişti ev kesin Brez tekha AK Parti gava rewşa Bakurê Kurdistanê digre dest herdem dibêje ku li wê derê şerek heye û pêwîst e em li hemberî wî şerî reaksiyonê nîşan bidin em jî dewletin madem ew ewan çek girtiye desta bersiva me jî li hemberî wan dê biçek bê bi wê diyardeyê derdikevine pêş rêxistinên din ên siyasiyên Kurdistanê çawa dikarin wisa diyar bikin ku pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê ne pirsa rêxistinekê ye pirsa
gelê Kurd mafê rewayê neteweyekî ye. Peş ev rast e, bes peş eve gere begotin devleti Türkiye ji damezrandina xwehaya îro xastiye pirsa Kurd bi tundî tijî çareser biketin. Her daxazê ku netewî demokratîkî gelê Kurd daxaz kiriye bi çek û bi tank top bersive vandaya. Ev ku îro li Türkiye bi taybetî li Kurdistana Bakur şer heye sedema asli ve şerî siyasete devleti Türkiye eğer pirsa Kurd nevaya eğer daxaza milli û netewî demokratîk Kurd nevaya ne ev tundî tijî dibû ne ev girjî çê dibû ne ev rewşa ku heye tê holê ku wisa bû berê her tiştê divê AK Partîsî bo çareserkirina pirsa Kurd gavan bavêje evê xebata çekdarî û şer PKK bila neke hencetekî ji bo nasandina perverde bi zimanê Kurdî û vegerandina navên Kurdî bo gund deşt dol û beyarên me hevce nîne ku bi gel PKK rûne û guftûgo bike û müzakere bike ev mafî rewayê gelê Kurd e ji dayîkbûnê ve ev mafiyê me ye Belê yani desthilat wisa xwe nêzik dike betenasın desthilat wisa xwe nêzîkî pirsa Kurdikê di çerçeveya stratejiyekî ewleyiyê de. Lê li aliyê din siyaset jî li Bakurê Kurdistanê xitimiye yani desthilat ve çi pêngavan bavêjê ku ev xitimandin ji vê xitimandinê çareser bibe. Bakurê Kurdistanê bi taybetî û Türkiye bigişt. Naha ev ku hikûmet desthilat devlet dibêjitin pirsa Kurd pirsa evlehî ev rast nabêjin. Pirsa Kurd pirsekî netewî ye, pirsakî demokratîk e kêşeyê milletê ku li Kurdistana Bakur nêzîkî 25 milyon e û zeft-kirina mafên wayên vên netewî demokratîk e. Ew ku dibêjin awilê divê aramî û asayîş bete orta paşê em ev meseleyê çareser bikin. Ev siyaseta devleta Tirkiye her vekim got not saliye. Her usa got PKK jî aynı tişte dibêje. PKK jî ev ji sala 84 ve şerê xebata çekdarî dest pê kiriye. Bes ev jî negeştiye çi armancekî û çi armanca xwe cibêjî nekiriye. Ki wisa bû em divê siyasetê xwe bigorin, em divê rê olaxê xwe bigorin. Wisa xuya bû ku hem jî Kurd hem jî devlet nikarin bi rêka tundî tijî û bi rêka bikaranîna çek ev pirsê çareser bikin. Ev pirs bi rêka diyalog, bi rêka aştiyanê û bi rêka demokrasî tê çareserkirinê. Kek Mesûd di herêmê de herêmê de bi taybetî girêdayî rewşa bi Daişê re ku dijminên mirovayetiyê bigiştiye welê lê kiriye ku di herêmê de germiyekî siyasî gelekî mezin heye û Kurd rolekî gelekî giring tê de dileyîzin. Kurd bûne aktöreki leşkerî û siyasî jî di herêmê de. Gelo ew yek bandora wê li siyaseta Bakurê Kurdistanê û rewşa Bakurê Kurdistanê çi dike? Ew rewşa alozî li Bakurê Kurdistanê ye bigiştî berê ku Daîş peyda be hebû. Berê ji Daîş peyda be rojhilata navîn her dikeliye û siyaset gerim bu şer hebû tundî tijî hebû. Ew em dikarin bêjin Daîş siyaset û tundî tijî gerimtir kiriye. Ev rast e îro li Daîş bûye armanca hem devletin navçeyî hem jî hêzên navxweyî armanca Amerîkaya, armanca Rusyaya û armanca welatên Ewropaya. Ji ber vê yekê Daîş îro xala yekê li Rojavê ye. Li belê divê ji bîra me neçît ku pirsa Kurd û berê Daîşê hebû. Bi têkçûna Daîşê, bi nemana têkçû Daîşê jî ev pirs çareser nabe. Belkî têkçûna Daîş rê bo çareserkirina pirsa Kurd veke û
imaja Kurd û giringiya Kurd, mustawaya giringiya Kurd bilind be û dostên Kurd li nav netewî zêdetir be, ev jî destê Kurda bihêztir dike. Vekî dê ez çi peywendiyekî organîk, çi peywendiyekî rastaxo çareserkirina keşeyê Kurd li gel ji nav birina Daişî nabînim. Bele Başûrê Kurdistanê bi taybetî Serokê Herêma Kurdistanê di qada heremê de û qada navnetewîyî de yani xwedî bandorekî giring de heremê de tê dîtin û di rewşa Bakurê Kurdistanê de jî gelek hewlên birêz berzanî çêbûn ji bonî dîsa destpêkirina pêvajoya çareseriyê, pêvajoya aştiyê û çareseriya pirsa Kurd biriya aştî û diyalogê. Belê. Alo? Belê nêzîkahiya we ji boî van hewdanan. Belê. Tê gehiştim. Bi rastî serokatiya siyasiya Herêmê Kurdistan, ku vexta dibim serokatiya siyasiya Herêmê Kurdistan, ne serokatiya Herêmê Kurdistan e, hikûmete, parlamentoya û partiyên siyasiyên tên Kurdistanî ne. Hemîşe her tim xastine ku pirsa Kurd lê Tirkiye bi rêka diyalog û guftûgo were çareserkirine. Ji ber vê yekî jî gelek hawl dane, karê xebatî kirine, carna ketine beynê devletê Tirk û PKK û bi himmetê wan, bi karê xebatê wan carna jî agîrbes hatiye ragihandine. Ev diyar e rola Kak Mesut Barzanî di vê hawle de gelekî giring e, bilind e, her wisa rola Mam Celal Talabanî her wisa her waya û em bi dilucan piştgiriya vê hawlê dikin. Ji bo em spasguzarin û spasê dikin ji bo dilsaziya wan. Evê ku vê axiriyê mebestit eger ev bitin ku seferê heyetekî HDP hatiye çuya gel Serok Barzanî rûniştiye û gel Yekîtîn Niştiman rûniştiye û gel partiyên diyên siyasî rûniştine. Ne hikûmet Herêmê Kurdistan ya ne serokatiya Herêmê Kurdistan ne jî HDP eşkere nekiriye ra negiyandine ku çûyîna van bo mebesta destpêkirina guftûgo û diyalogon siyasî bûye. Her vekî Selahattin Demirtaş ku ragiyand got em çûn me hawl da ku partî û rêxistinên Kurdistana Başûr ku beyniyan ve axirî ne baş e, ewana beyniyan xweşkin binin ser yekîtiya wan çekin. Yan hawl bidin ku peyvendiya wan baş bitin. Şu Herêmê Kurdistan, serokatiya Herêmê Kurdistan qet ragiyandan ekir resmî negotiye ku em ê dîsa hawl bidin û em bikevine nava beynê Tirkiye û PKK. Birêz tek berî demekî Kurd ve daxuyaniyek da û divê daxuyaniyê de ve destnîşan kir got Kurdistan ji boî me xeta sor e. Di vê daxuyaniya xwe de di vê helwesta xwe de îşaretê got nîşana got dixwest ve û nîşan bidin çi bû? Tiştekî normal e ku em partiyekî Kurdistanê ne û berjevendiya gelên me, berjevendiya welatên me ji bo me xete sor bitin. Ev tiştekî tabî ye û tiştekî normal e. Ew ku eger mebestit ev ve ew ki ti basê hinde dikî diyar e hindek aliyên heye ku dixwazin yekîtî pêk bînin, partiyên siyasî bêne bahev, ev partiyê ku nêzîkî hebin, ev bêne bahev û partiyekî rêkûpêk û partiyekî yekgirtî bête damezrandin. Di vê varê da bi gor bir baweriya me ev partî divê Kurdistanê bêtin. Belê. Birêstek niha aloziya Musulê, operasyona rizgarkirina Musulê hem di rojeva Kurdistanê, di rojeva Herêmê, her wiha di rojeva cîhanê de jî di vir de rola Kurd rolekî gelekî berbiçave. Tirkiye jî dixwaze amadeyî operasyona rizgarkirina Musulê bibe. Hest û helwesta we di vê pirsê de çi ye? Em vekî partiyên Kurdistan ya Bakur me pêxweş nîne devletê Tirkiye
beşleri ve operasyonu bibetin. Eğer bir bete bir ave beri çendeki Xudi Erdoğan basa Musul'e ina gole Musul'e qadir lime hatiye kirin, nehaqi lime hatiye kirin. Ava tesadüf ne bu? Ava sıtve ne bu? Hem amadegi operasyona Musul hem ev gotuna Erdoğan cehav cudanine o giredayı hevdiye. Usakhiye devleti Türkiye ev operasyona Musul'u bir kederfetek ki dako Musul daxwazên xwe tarîxî û daxwazên xwe dagirkerî li Musulî cibece bike. Em vekî Partiyên Sosyalîsta Kurdistan dijî vê yekene ku Türkiye vekî layanê de aliyên de beşdarî vê şerebetin ji ber evê ku niyetê Tirkiye niyetekî paqij navînin. Başı niha leşkerên eğer, Türkiye egol başikin. Hûn duê baweriyê dine ku evê di operasyona rizgarkirina Musulê de beşdarî bikin yan jî ger operasyona rizgarkirina Musulê bi tewa bû qediya ew leşker wê paş ve vegirin nirxandina ve li ser wê babetê çi ye birêstek. Ez bawer nakim Türkiye paş ve bikere. Ama numuneyê Kıbrıs li ber çavê me ye. Kıbrıs devleti Türkiye'si nata sala heftê çarê ve çû li vê derê dagir kir û li vê ma. û her vekî me berê de ji got devlet niyetên devletê Tirkiye li ser Musul paqij nîne. Armanca wan fakat ji bên birina Daîş nîne. Armanca wayên de hene ev armanc ev niyeteka ne paqij e. Em vekî Partiyên Kurdistana Bakur ne li gel evêna ku devletê Tirkiye rolekê bigerite li Musulê. Li belê eger ez vekî Partiyên Kurdistana Başûr vema hingê min bu gota verê wala me pê xweş e ji ber evê ku bila dostê me zêde bin bila pozisyonê me zêde bin. Devletê Tirkiye jî devletekî karîger e li navçe hebûna wan vekî piştkir vekî alîgir ji bo me baştir dibe. Yani divê evê de şart nîne ku halvesta hemî Partiyên Kurdistanê yek bin hemî perçeyên Kurdistanê vek yek bifikirin vek yek halvestê wan hebitin. Tiştekî normal e ji ber ku zirûfê me cuda ye, zirûfê Bakurê Kurdistan cuda ye, zirûfê Başûr cuda ye, zirûfê Rojhilat cuda ye. Li belê evê ku em dibînin û divê jî bîra me neçît ku devletê Tirkiye her tim sevdagerê evê bû ku li Rojhilata navîn dema Osmanî dîsa zîndê biketebe. Ev daxwaza mecûyî û tarîxî devleta Tirk mixabin li devrana AK Partîsî bihêztir bûye û bu gelekî hatiye pêşê û mixabin karbidestên devletê Tirkiye jî di vê varê de hemî biname û çi dibêjin sinora dîplomasiyê jî tek tişkênin ev dibînin Erdoğan ji we abadî dibêje te ne qiyasê min dayê te çi te zarok ev tiştana wisa xuya ye ku li piştî zihniyetê Erdoğan da tiştek heye ku dema Osmanî li serdema vê serdemê de zîndê biket ki ev jî ne realîst e û gelekî spas birêz Mesûd Tek serokê giştî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê û stûdyoya me Diyarbekirê beşdarî bernameya Basî Rûja Kurdistanê. Ez jî spas dikim. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya me ya îroya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj û carek din em hevû dibibînin her şadî.